Min mektebe nû vekiriye navê Rêbaz e, mektebeke seqafî ye. Îxtîsasê min rîwayat in, qisas in. Taban ev fikre li cem hebû zû de bes me yanî quwet nebû ino ez vekim. Bes miqedime de ji munezemê re, munezema NRC alîkariya min kir. Taban meşariya sexîra gelek kitêb li cem hene rîwayatên siyasî ne, ser jiyana zaroka çawa karibin zarokê xwe xwedî kin, ser tebxê heye taban şi'r hene, ser ehşaba hene, tib tib heye yanî û îngilîzî hene. Ez hêvî me ino heka çavdêrîke baş li hebe meşrûekî gelekî baş e em bikin weka sentereke seqafî di kampa Domîz de li no miletê me gelekî bi hacetî vî tiştî ye. Îro vekirina vê proje heye, vê meşrûê heye piçûk, vekirina pergeha Rêbaz rastî vekirina vê pergehê gelekî baş e. Wek tişta em dibînin yanî gelek kitêb tê dane û tecribek nuh e ser astê em pê ve dibe. Wek bênvedanek ya xwendevana tê de heye ev bênvedan gelekî baş e. Netîca em kempa domîz de wek dextek sukanî, dextek ya mala her kesî me hacetî xwendine û wekî em hemî dizanin di vê serdemê de di vê wextê he de iqbala li ser xwendina kitêba gelekî be netîca pirbîna telefon û Facebook wa hiştiye piçekî xwendina kitêba şûn de vegerê. لازم المدرسة.